Sebaret parêzgeha Duhokê ta nûke 67 halet yê hatine goman kirin, goman kirin tekîdê li vê axiftinê dikem ku eva îştîbah bûyne ku nexweşiya H1N1 hebûyne. Ji xwe 67 haleta hemiya sampil hatine wergirtin, hatine hinardin bo taqîgeha malbendî li Bexda. Xoşbextane nûke pê ve taqîgeha malbendî li Hewlêrê va pişiknîna diket. Êdî pêtî naket em van pişiknîna jî firêkene Bexda ku li wêrê bête pişiknîkirin. Dê li Hewlêrê ev pişiknîn êdî pê ve êne kirin. Ji xwe 67 haleta 24 halet derket 23 24 halet derket bûyne H1N1 yanî bi tenê me li parêzgeha Duhokê ji va ev ê ku tekîd haletê H1N1 hebûyne 24 halet bûyne. H3N2 ew jî ku her nexweşiyeka enfluenza ye du halet hebûyne. Sê halet ji va 67 negatif derçûne ku hîç nexwe yanî hemî goman ser we hebû ku ev e nexweşiya enfluenza ye bes piştî bişikîn bo hatiye kirin diyar bû ku ev e ne corê enfluenza ye. 11 halet jî enfluenza bûye. Wekî em zanin me du corê enfluenzayê tên çar in bes ev ê reîsî bû me enfluenza ye û enfluenza bûye. Tiştê nexweş me navê çi cara bêjin ku mirin jî hebûyne ji vê nexweşiyê piştî ku netîceyê xwe sampila ji Bexda bo me hatîne sê haletê mirinê jî ji va 67 hebûyne. Noke jî haleteke mirinê êkê dî jî hate tomarkirin bes li parêzgeha Hewlêrê ew jî xelkê parêzgeha Duhokê ye bes çiye li xestê Hewlêrê hat bo nivandin li wêrê noke telefon bi me kir wekî networkekê me ya çêkirî li her sê parêzgehê Kurdistanê hemî pêk ve girêdaye her haletek li kîrê bite tomarkirin tête tescîlkirin û dîvçona vê haletê tête kirin.